پارێزگاها دوو کێژی مامۆستایان خۆجیێن پارێزگاها دوو کێ مانگرتن و خۆپێشاندانێکل بەردەرگێ ڕێڤەبەریا گشتیا پەروەردا پارێزگاها دوو کێکر و داخواست کردن کو ji derûberên parêzgeha Dûkê bêne veguhastin bi senterê parêzgeha Dûkê ji ber ku ewan kiriye hat û çûya trombêlanînê wa vedguhezne dervey parêzgeha Dûkê. Her dîsan wan daxwast kirin ku zîtirîn dem arîşayan qeyrana bêmûçeyî jî bêda çareserkirin bû yekê ku mamosta bişitin derûnekê ciwantir û xweştir û paqiştir wana bigehîn ta qutabêne. Em êk ji wan mamosta were daxwast te çi bûne evrokê. Bi navê Xwedê mezin û dilovan evrokê em mamostayê akirê û zax û berdereş û amêdiyê dewreberê qeza em hatine verê me xwepêşandana kiriye ji ber hindê ku me hendek merç hebûne yekê ji wana yan bo vegasin bo parêzgeha Dûkê bo nav bajêrî senterê bajêrî ya Dûî jî hindek roja bû me bikete ev du roja bû me bikete ev yan jî bû me bikete paze mehazir e em dixwast kein ev mercane bêne cêbecêkirin û ji ber hindê mamosta evrokê ji ber hindê em xirma bûne verê.